Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelek bawermendên hêja em gihabûn li ser dema ku du sinif behrên du sinifa li wan neyê parvekirin ka rêbaz çi ye em gihabûn wê derê. Me Minhacê ji me re dibêje dibêje we în inkeseret ala sinfeynî. Dema behrên du sinifa li ser serê wan şikestin. Yanî çawa behrê du sinifa li wan nehatin parvekirin rêbaz çi ye? Qubilet sihamu kullu sinfin bi ededhî. Sihamê her sinifekî, behrên her sinifekî û ededê ruûsê serê wan em ê înîn ber pêş miqabilî hev. Fein tewafeqa eger muwafeqet hebin di navbeyna wan de rudda sinfu îla wifqihî. Ew sinif murê wifqa wê jê gire û pê rê veçit. We îlla eger ne muwafeqet nebe turike em ê dev jê berdin. Ev çawa çêdibe? Mesela, mîsala ku du sinif bin û behrê wan ne munqesim bin û di navbera ededê serê wan de jî muwafeqet hebe. Em berê xwe didinê dayik heye û şeş birayên ummê hene, biramak hene, 12 xwişk hene. Ev mîsalê bi vî awayî wê pir bin. Qederê du sê tablowa em ê hema va mîsala bidin. Mesela me li vir de şeşyek heye û sêyek heye û sulusan heye. Mesela me ji şeşan e. Em ê şeşekên eslê mesela xwe wek li vir xuya ye. Em berhê welê vedikin şeş yek, em yekê didin dayikê, em diduwa didin şeş biramaka, em çara didin 12 xwişka. Wextê em meseleyê xwe kom dikin, toplamaya çêdikin dibe heft. Mesela me ewl dikeviyê. Mes eslê mesela me şeş e û mesela me bû ewl çêbûye bûye heft. Em îşik dî dikin, em karek dî dikin, em fetkin şeş biramakin û behra wa diduwe, em tînên miqabilê hev. Di dûr şeşa nayê lêkvekirin. Ê di dûr şeşa nayê lêkvekirin lê berê navbeyna diduwê û şeşê de muwafeqeta bi nisif heye, tewafuk heye. Peki em çi jê dikin? Wifqa şeşê û wifqa diduwê sisê ye. Em sisê dibin jor. Yani em nîvê serê wa dibin jor. Me bir jor ê xist kevankê de. Em fetkîn çar li 12 xwişka nayê lêkvekirin. Di navbeyna 12 behra wa û navbeyna ededê ruûsê wa de dîsa muwafeqet tewafuk heye. Em çi jê dikin? 12 wextê em li wifqa wê derdixin wifqa 12 jî sisê ye. Yani 12 tu li vê çarê belav bikî sê derdikeve holê. Demekî me nîvê me wifqa serê şeş biramaka sisê ye me bir jûr, wifqa serê 12 xwişka jî sisê ye me ew jî bir jûr. Karê em bikî xilas nebûye. Vêca di navbeyna va wifqa serê vayên me birîn jûr bi xwe xwe de çi heye mumaselet heye. Ê wextê mumasir bin em yekî jê digirin. Em yekî heçku neyî em qebûl dikin, em yekî jî ji xwe re jê digirin. Em ê çi jêkin? Em ê li ewla meselê derb din. Sê cara heft dibe 21. Mesela me tasîha mesela me çû 21ê. A ji 21ê vêca em ê nû wîka parve kin. Sê cara yek ev e sisê. Sê cara didu ev e şeş. Sê cara çar ev e 12. 12 xwîşk behra we 12. Şeş biramak behra we şeş. Û dayîk bi xwe tenê ye behra wê sê bû 21 mesela me çareser bî. Ev îzaha ku niho ez dikim ev îzaha em ê ji wê derbas bin. Sime. Paşê în temasele ededu ruusî wek hanha li vê dê eger ededê ruusê we ha li vê dê mumasil hat kî mumasil hat li vê derê duribe eheduhuma fî esl meseletî biewliha în alet yek ji wa em ê li eslê meselê dîn eger eslê meselê ewl biye zaten li vê dê ewl xuya dike ewl jî biye. Ev mesele hema eyn ew mesela jûr bi xwe ye. Em dene Xwedê me serî piştî me ev ededê ruûsa birin jûr em fekîn navbeyna serê we bi xwe de mumaselet heye. Dibêje în çi? În temasel ededu ruûsî eger mumasilê hev bîn ev e mumasile sê û sê Em yekê jê digirin ez ewla meselê din û dibê 21 mesela me jê çareser dibe. Divê de tişkê em bikî nîne. We în tedaxela duribe ekserhuma. Vêca eger ku mesela me ededê ruusa di navbera ededê ruusan de tedaxul hebe em ya zehf kîjan e em wê lê dixin. Mesela. Eve dayikek maye, eve heşt biramak mane, eve heşt xwîşkên ji bavê mane. Dayik şeş yek ye çimkî xwîşk û bira zehf in. Heşt biramak sulus ya wa heye û heşt xwîşkên ji bavê jî sulusan behra wa ye. Ê parve kin mesela wa şeşan e. Wextê em meselê wa kom dikin berê wa dibe heft. Mesela wa ewl ketê. Şeş bû mesela ewl bû bû heft. Vêca behra heşt biramaka didu ye. Ededê serê wa heşt e. Ê nîvê heştê wextê wifqa heştê wifqa diduwê çar e. Ev e me çar bir jor. Bera heşt xwişkên ji bavê çar e. Ededê ruusê wa jî heşt e. Wifqa wa didu ye. Yanî heştê em nîvê nîve wifqa wa wextê heştê diduwê bêrmêş dikin didu derdikeve meydanê. Ji vir û pê de em çi dikin? Me didu bir û me çar bir jor. Em vêca berê xwe didinê. We în tedaxela duribe ekserhuma. Navbeyna duduyê û çarê de çi heye? Tedaxul heye. Didu dikeve zikê çarê de. Em duduyê hesab dikin neyî, em çarê li ewla meselê derb didin. Çar cara heft bû çiqas? Bû 28. Demekî mesela me çû 28a wê li wê dê hel bibe. 28a çar cara yek me bera dayikê me kaş kir bê xist binde. Çar cara didu bera heşt biramaka me bir danî vê dê. Û çar cara çar bera heşt xwîşkên ji bavê jî me bir danî vê dê. Toplama va hemiya bû 28. Dayik bera wê bû çar, heşt biramak her yekê ew jî heşt û heşt xwîşkên ji bavê bera wa jî 16 her yekê wa didu û mesele li vê dê çareser bî. Û ev mesele bi vî awayî em ê bidomînin înşallah duyî de û kê dî de.